Naxwe hinek hena kufra wana înadî ye, bi eksê ye. Tu çiqas jê re bêjî jî îman û baweriyê nayênî, avana qelbê wana mohr kiriya. Ne ji ber ku tu xweşik ji wan re nabêjî loma îmanê nayênin. Na mesele ne ew e. Fehm nakî, xwe ker dikî, xwe li kerîtî didênî. Sima pey re be'esna me şiyan min ba'dihim di pey wan re Mûsa we Harûne. Me Mûsa û Harûn, ev her du birayê hev in, me wan şiyan îla Fîr'ewne we mele'ihî, me şiyan de cem Fir'ewn û bal qewmê Fir'ewn ve. Fir'ewn û cim'eta Fir'ewn û derdora wî. Mele, navê qewm jî tê gotin û navê giregir, mezin û serokê dewletê Ji wan re jî tê gotin, me şiyan de bal Firewn û serokê dewletê mezin û girre girrê dora Firewn. Îdî me Mûsa û Harûn şiyan de cem Firewn û û qewmê wî ve bî ayatîna bi van nih ayet û mucîza. Xwe Teala nih ayet, nih mucîza dabû Mûsa û Harûn ku şanî qewmê xwe bikin û şanî Firewn bikin. Ew çi bû? Mesela kopal yek jê. Kopalê xwe tavêt dibû mar bi izna Xwedê. Ev yek. Destê xwe dibire dikire bin çengê xwe de weke heyvê şewq dida bê nexweşî. Ev dido. Behr ji wan re qelişand, qelişandina behrê. Carekê kêç sipeh bi ser wan de şiyandin. Carekê beq bi ser wan de şiyandin. Carekê xwîn bi ser wan de şiyand. Ez ji te re bêjim kulih bi ser wan de şiyandin. Gezo û Teyrê goştê teyrika ji wan re şiyan û xela ê sûska. Erê çem bê av man, çemê wa çikahan. Mesela neh ayet Xwedê Teala neh mucîze şanî wan kirin û her carê Firewn wê were cem Mûsa wê bê ya Mûsa ka ji Rebbê xwe dua bike bila Rebbê te vê belayê ser me rake. Mesela carekî avê we hemû bûne xwîn. Got dua bike bila Xwedê Teala vê xwînê ser me rake, ava me dîsa werê xwe. Ava me bibê av em dikarin vexwin ez ê îmanê, em ê îmanê bi te û Rebbê te bênin. Dua kir, Hezretî Mûsa dua kir, Xwedê Teala ew xwîn ser wa rakir û dîsa îman neanîn. Vê neqlê Xwedê Teala kuleh bi ser wa de şiyandin. Hemû dever bû kuleh. Kuleh bi ser dexla wa de, bi ser zadê wa de, bi ser fêkiyê wa de, bi ser taamê wa de, bi ser darika de girt. Tiştek nehişt, qelandin. Ê got dua bike bila ev kulih ser me rabin, em ê îmanê bênin. Dua kir, Xwe Teala kulih rakir dîsê îman neanî. Vê neqlê Xwe Teala sipeh kişandin. Kêç ser we sipeh. Hemû dever bûne sipeh. Dîsa hatin got dua bike bila Xwe Teala Rebbê te vî tiştî ser me rake em ê îmanê bênin. Dîsê îman netanî. Vê neqlê bû beq. Xwe Teala hemû dever kirine beq. Beq ser wa de şiyandin. Dîsa îman neanî. Ya vana ji înadî ye. Mezin e. Ew bi xwe zanin ku ne Xwedê bê vê belayê rake kes nikarê rake. Ew Firewnê got ku ez Rebbê we me. Ji min pê ve ti îlahê we nînin. Mezin ku ez Rebbê we me, ez îlahê we me. Nedixwaze vê belayê ser we rakim. Zanîbû ku nikarê ev ji cem kê hatiya ew karê rakê. Rebbê alemê ev bela bi ser we de şandiye ancak ew kar vê rakê. Mana wê ya ku naxwe dixwaz Rebbê we me ez îlahê we me mana wê çi ya? Yanî ez ê we yonetmiş bikim û îdare bikim. Yanî qanûn û nîzamê min li ser we derbas dibin. Ez ê qanûn û nîzama ji we re çêkim. Ji xwe kî qanûn û nîzama çêke li hember qanûn û nîzamê Xwedê qanûn û nîzama çêke ew dawa Rebbîtiyê dike, dawa îlahtiyê dike. Em jî divê ku em wa Rebba wa îlahê sifta em red bikin em bê la îlaha em ji hemû îlaha re em bê la red, înkar em qebûl nekin îllallah ji Allah bê me. Seyda gelo hikmeteke hatine herduka bi hev re ji qewmekî re heye? Belê hikmeta wê jî heye tê Hezretî Mûsa dibe ya Rabbî dibe wehy ji Mûsa dibe ji birayê min Harûnê jî bişêne bila bibe alîkar ji min a lewra zimanê wî ji min bêhtir fesahet û belaxeta wî heye yanî bi hev re teqwiye Xwe Teala hikmetek hikmeta Xwedê wilo xwest ku va her dua bi hev re bike pêxember. Naxwe me Mûsa û Harûn digel ayetê xwe, digel mucîzayê xwe meşiyan re cem Firewn û û qewmê wî û girregirrê derdora wî. Lê belê wana çi kirin? Fe îstekberû, xwe qurre kirin, kubarî kirin, qurretî kirin, tekebur kirin, yanî îman û bawerî pê neanîn, we kanû qewmen mucrimîne û bûne qewmekî gunehkar. Bûne qewmekî asî ku li hember Xuda rabin. Bê çawa mesela? Dewlet carna ji hineka re dê vana asî ne. Hinekî ku serî li ber di nava dewletekê de hinek serî li ber dewletê rakin. Dewlet ji wan re dibê vana asî ne. Dibê vana teror in, li ber min rabûne. Ew dewlet cezayê herî giran didê wan asiya. Ne wilo? Dibê ya dibê ez dewletek im, ev ê her radibê li ber min, li ber qanûnê min, li ber nîzama min, li ber daîra min, li ber memûrê min, li ber beyreqa min, li ber qanûn û mehkeme û tiştê min radibê, dibê ev asiya. Cezayê herî giran didiyê de. Dibê ev teror e. Wî cezayê herî giran didiyê de. Ha êdî avana jî Mucrim in îdî yê ku li erda Xwedê, li ser erda Xwedê, li hember Xwedê rabê, qanûnê Xwedê qebûl neke, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêke, ew dawa Rebbîtiyê û îlahtiyê bike, ew jî li hember Xweda mucrimeke, asiyeke, terorek e. Ey dewletno! Wextê ku win, hûn jî însan ne weke me ne, wextê ku di nav we de em rabin, serî li ber qanûnê te rakin, Te qebûl nekin, mezinê te, mehkemê te, hakimê te, sewciyê te, qanûn û nîzamê te, polîsê te, eskerê te gava ez qebûl nekim. Tu vî heqî didê min? Na. Tu dibêjî de tu çi nabê qebûl nakê bila qebûl nekê. Na. Tu min teror îlan nakê belê. Tu min asî qebûl nakê belê. Tu bi min re şer nakê belê. Tu min nakujê belê. Tu min ceza nakê belê. Min da jî însanekî weke te ma. Ez serî li ber te dirakim tu cezayê herî giran didê min. Ha ha. Ê îdî em ebdê Xwedê li ser erda Xwedê wexta ku ebd jî rabin li hember qanûna ku Xwedê şiyandiye li hember vê qanûnê, vê Quranê, vê welam, vê şerîetê, vê qanûnê, vê anayasa Xwedê em qebûl nakin, em ê li ser navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê em ê ji xwe re qanûn û nîzamna çêkin, ey dewletno, ey însanê wilo, win jî li ser erda Xwedê, win li hember Xwedê isyaniyê dikin, Hûn serî li ber Xuda dirakin, hûn jî teror in li hember Xuda. Felemma caehumul heq çi zemanê ku heqî ji wan re hat min indîne ji cem me ji xwe heqî ji cem Xwedê ye. El hequ min rabbîk heqî ji cem Rebbê te ye. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê ew ne heq e, ew batil e. Tişta ku ji cem Xuda were ew heq e, ew rast e. Naxwe, kîtabê ku ji cem Xudê hatina heq in, rast in. Kîtaba dawiyê ku niha êdî Quran e di nav me de ya heq û rast ev e dibê ku em pey herin. Tişta ku ne ji cem Xudê hatibê ewana hemû batil in, hemû pûç in, dibê ku newne qebûlkirin. Naxwe van qanûnê beşerî, evan dewletê ku ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin û ji xwe ve dibê em misilman in, û qanûna Xwedê qebûl nakin, dibe demokrasî û layîqliq û hakimiyet ji milet re û komûnîzm û sosyalîzmê tênin û ji xwe dibe bila layîqliq, yanî layîqliq dibe çi bila dîn ji binî eleqa xwe ji îşê me neyênê. Aha. Em dine ev ne ji cem Xwedê ye, ne avana ne heq in, avana batil in û pûç in. Êdî çi zemanê ku heqî ji cem me ji wan re hat, Qalû gotin, În haza le sihrun mubîn, înne haza le sihrun mubîn. Got ev ya sihreke eşkere ya. Yanî van ayet û delîlê eşkere ku Mûsa û Harûn şanî wa kirin, ji vê heqîqetê re gotin çi? Got ev ya sihr e. Sihr Heqîqet jê re nîne. Mesela di televîzyona de her roj sehîrbaz derdikevin, vê kaxezê dikine pere. Ji nava vê zerikê kîvroşkekê, kevokekê derdixin. Wê ji destê xwe kê paşila xwe de halokê wê pera derxin. Ma bi rastî jî pere derdikevin. Vir sixtekariyê ne ew zilam ew ê ku wê sihrê dike ew bi xwe zanê. Ew bi xwe jî zanê ku vir a. Ew jî sinata sêda. Erê sinateke hîleke wê heye wê kaxezê dike pere. Ê ya heke bi ra rastî dibe pere ê na xwe li malika xwe rûne û kaxezê dinyayê hemû wa kaxezê ku tabêjine çopê qezeta tabêjine çopê wa qezeta bêne malê û hemû wa ji xwe re bike euro dolar bike pere. Çima na xwe tu tê bi heq wê bi heq wê sihra xwe çêdikî deqene tu qurûşa pere bidimê de. Me de sihr tiştekî pûç e. Ev çi insan firqa qiraxe destê de ye? Ehmeqî Li ber mol çend roja digerin û bawer dikin ku pere Ben mijê zera şu şu ya. Sêda jû ke îllüzyonê wilo insan diraze. Haydî Firewn û giregirê dora xwe ji van mucîzayê van ayetê ku me şanî me bi Mûsa û Harûn re me şiyandibûne ji wan re ji wê re jî got sihr e. Erê Etequ îdî xwe ena Qala Musa îdî Musa ji wan re got Etequlune lil heqqî lemma caakum. Ya piştî ku heqîqet ji we re hat, ma hûn ji vê re dibê ev sihr e. Ya hûn ji vê heqî re çawa hûn dibê sihr? Ez sihrun haza? Ya ma qey em jî sihr e? Ev ne sihr e. Ya min heqîqet e. Ev tiştê ku ez şanî we dikim, mesela kopal tavê dibû marek. Destê xwe dikire nav paşa xwe de derdixist, şewq dida. Ev ya heqîqet e. Ya ma heqîqet ji we re tê û ji vê re dibê sihr. Ya ma ev jî sihr e. Hûn jî zanin ku ne sihr e. Erê. Wela yuflîhu sahirûna. Ji xwe sahirbaz ti carî îflah nabin. Vayê hûn ê dibînin. Avayê sehirbazê xwe bakine sehirbazê xwe û ji xwe niha wê berdewama ayetê de bêjê. Firewn jî wê bakê sehirbazê xwe. Goya min jî weke we sehirbazî bê ya min wê serfiraz nebê avaya ê ku sehirbaz bê xilasî jê re nîna dawa wî neçe naçe serî. Îdî qalû dîsa Firewn û girre girrê dora xwe zilamê dewletê gotin ji Mûsa û Harûn re Ecî'tene litelfîtena Ma qey te hatiye nav me, te hatiye cem me, ji bo wî ku tu me vegerênî emma wecedna aleyhî abaena ji wan tiştê ku me bav û kalê xwe li ser dîtî. Yanî şopa bav û kalê xwe bê me bav û kalê xwe li ser çi dînî, li ser çi şopê me dîtiya, tu qey te hatiya, tu dixwazê tu me ji wê şopê derxî, tu me vegerênî. Yanî min de ti delîlek destê wa de nîne. Yanî ev şopa ku dimeşê ne heq e batil e nizanim. Korî korî. Dibê me bavê xwe wilo dîtiye. Ê yaw ka tamam. Min de nabê wela heq e. Nikarin jê re bê heq. Ev tişta ku min dişopênin heq an batil an nikarin bê heq e. Dibê me bavê xwe wilo li ser dîtiye. Bav û kalê xwe me dîtiye me dîtiye û nedîtiye halo ye. Wê wilo bê. Em jî em ê li ser şopa bav û kalê xwe bin. Êdî bê wela derdê te heye, derdê we hûn hatine cem me, got hûn ji me ji dînê bav û kala, ji urf û adetê bav û kala tiştê ku me bav û kalê xwe li ser dîtiya, hûn me ji vê vegerênin. Ve tekûne lekumel kibriyau fîl arzî û hûn dixwazin ku êdî mezinatiya ser wê erdê bikeve destê we de. Mezinatî êdî ji we re bê. Erda Misrê, ev axa welatê Misrê êdî ji we re bê. Mezin îd vê bêbextiyê wa dikin. Yanî deqene ji milet re bêjin, ey milet derdê vana go xwe bikine mezin, serok. Yanî dixwazin go mezinatiyê bikine destê xwe de. Îdî vê bêbextiyê li wa dikin. Yanî mana wê çê ji milet re jî dibêjin, aman aman ha mezin evane hatine go çi bikin we ji dînê bav û kalê we we vegerênin. Aman ji dev şopa bav û kalê xwe neqerin û li pey vana neçin. Wa ma nehnu lekuma bimuminin û ji Mûsa û Harûn re gotin, Em baweriyê bi we nayênin. Wa ma nehnu lekuma bimuminin em îman û baweriyê bi we nayênin. Mesela eşkere eşkere gotin ku em îman û baweriyê em bi we nayênin. Belê. Haydî kafirê niha jî Tu dimêjênî yan dibê em li ser şopa bav û kalê xwe. Yanî te dî dibê serokê me, mezinê me çi kiribê heta wilo kine slogan dibê Atam îzindeyiz. Em li ser şopa te ne. Dibê serok. Îdî her kesekî ji xwe re serokek mezinek çêkiriya, serokê xwe, mezinê xwe, qiralê xwe, padîşahê xwe li ser çi dîtibin, Dibê em ê li ser vê şopê berdewam bin. Em ê vê şopê taqîb bikin. Em ê li pey rêçika wan bin. Ê yanî heqîqeta ku ji cem Xwedê hatiye em nas nakin, em îmanê bi we nayênin, em ê li pey şopa bav û kalê xwe bin. Em îmanê bê em bi we nayênin. Êdî Xwedê Teala hifza me bike ji van zal û tagûtê bi weha. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.